amade bûna û ev heya eşaîr hate şikilandin, îro li şehîdekê li cê wan xortêd kecanêd xwe bûne fedawî û qurbaniyêd axa Şingalê û soz dane ku gotinê şuxlê miletê Şingalê cidî bi dest xwe ve bînin û daxwaziyêd wan ji hikûmeta Iraqê bikin û mafê Êzidiya bi destê xwe ve bînin. Îro ev mumetilê cayê Şingalê yêd eşaîrî ne û her însanekî bixwaze jî xwe bibîne rîskî û maqûlê cayê Şingalê û axayê cayê Şingalê rêk jê re vekiriya û ev meclisa berfireh e û em daxwaziyê ji hemû Êzidiya dikin îro xwe nas bikin, îro kes nikare mafê Êzidiya bi destê xwe bibîne xêr rîskî û maqûlê Şingalê û gunehê miletê Şingalê î stûyê mezinê cayê Şingalê ye heke ranebine ser mafê Êzidiya û hîç bila bîne ber çavê xwe bi hezarek keç û jin û dayik û xwişkên me destê xelkê hovane de ne. Îro ev milet, îro ev rîspî û maqûl ji qebelê vî miletî di Şingalê ser piyê xwe sekinîne, îro xwedan qewet û hêza eskerî ne, xwedan asayîş in, xwedan her mafek in di cayê Şingalê de û wê daxwaziya xwe ji hikûmeta Iraqê kin û mafê miletê Êzdî bi destê xwe ve bînin û ya Rebî li ser xêrê ba û hezar carî pîrozî ba û ya Rebbil Alemîn îtifaqa miletê Êzdî bikewin Êzdî ji berekê ve tu bikewinînî û binecihînî û pêş de bibî û li karê xwe de serkeftî bin û û li hemûa pîrozî be û dubare li gelê Êzidiyê ji derveyê Iraqê û xaricî Iraqê jî û serkeftin. Li sene xêrê û em jî duaçî ne û ser xêrê bê û Xwedê bi selametî ke û tîm camêra gota û ilmê Xwedê bê û dîwana îlahî û qudretî xweşî û şahî û serê min tiştê Xwedê tefaq û tevahî Evê derketim ji wê zehmetê çend xweşê pêmetê xweskan evê li wê sohbetê Ew tu ne xafilekî dînî rê bigire van erkana bifekire kel qencî xirabî kiriye çêtire Dinya milkê.